Belê silav ji bo te û hemî temaşevanan ji xwe beriya kêliyekê xelkên bajarê Reqa, Tebqa û Dêrezorê her wekî xelkên me yê koçberên Efrînê ku li Reqa û Tebqayê diman ew jî di nava kerwan de gihaştin bendava Tişrînê, bendava Berxwedanê bi silamet, bi xêr û silamet gihatin vê derê her çendî ku dagirkeriya Tirkiyê derdora bendavê bi awayekî gelekî dijwar topebaran û binbebaran jî dike taybetî di van kêliyan de ku em beşdar dibin. Derdora bendavê bi awayekî gelekî dijwar têye topebarankirin û bombebarankirin. Di kêliya ku gelê Tebqa û Reqa û Dêrezor û Efrînê jî di nav de gihan derdora bendavê, derdora bendavê bi giştî dihatî bombebarankirin lê belê gel bi coşa xwe, bi israra û sekina xwe ya bi heybet karîbû gihaba bendavê erebeyên xwe di nêvî de sekinandin û bi meşê dane rê û gihane li ser bedena bendavê. Pêşiya wan de jî xelkên Qamişlo, Amûdê û Til Hemîsê û Tirbespiyê di pêşwazîkirina wan de bûn, ew pêşwazî kirin. Her çendî weke ku min destpêkê de jî got ku êrîş dewam dikin li ser bendavê, taybetî jî milê rojavayî bendavê şer û pevçûnên gelekî dijwar rû didin. Balafirên şer li derdora bendavê bombebaran dikin. Beriya çawa ku gelê bajarê em bêjin Tebqa û Reqa û Dêrezor û miletê me yê Efrînê gihane vê derê, bedena bendavê ji aliyê dagirkeriya Tirkiyê ve hatî bombebarankirin lê belê cardî gel bi sekn û bi sloganên Bijî berxwedana Qesedê sekna xwe ya bi heybet dane xuyanîkirin û bersiva êrîşên dagirkeriya Tirkiyê bi slogan û tilîliyên dayikan hate dayîn. Ez li vê derê hinek peyam werbigirim. Hûn bi xêr û silamet gihan. Hûn dixwazin peyameke çawa bidin? Sabî serçava bi xêr hatin. Gişkî hemûyî serkeftin her miletî re gişkaran. Ji kêfê me pir xweş bû. Em hatin bendavê Tişrînê ye. Ti carî em nakefin. Mir bendav bendavî me ye, bendavê berxwedanê, bendavê her tedê. Ti carî em namirin û serkeftin her miletî re. Spas dikim ji te re. Spas belê. Ez li vê derê hinek nêrînê din jî werbigirim. Yadê ka yadê ka were vê milî. Li vê derê ez peyameke din jî werbigirim. Weke ku min destpêkê de jî got miletên me yê koçberên Efrînê jî di nava vê were yadê were vê derê. Yadê navê te çi ye? Navê me Meyrem e. Meyrem. Tu bi xêr û silamet gihayî vê derê. Tu ji Efrîn e? He? Tu ji Efrîn e? Erê. Baş e yadê. Hûn dixwazin li ser vê bendavê hûn çi bêjin ji bo me? Em qesede dixwazin em vê rane bi can bi xwîn. Yadê dema ku hûn rê de hatin derdora we lê dixist ne? Piştî ku hûn gihan vê derê ma we deng nekir xane lê xistin. Em natirsin. Her bijî ji te re yadê. Here bijî. Tu her hebî. Belê ez li vê derê peyameke din jî dawî de werbigirim. Peyama we çi ye? Peyama me hatina me vî miletî berxwedana bendava Tişrînê wek berdewamkirina bendava çiwa berxwedana 82 a hevalê Mezlûm Dogan û berxwedana Kobanê em berdewam dikin serkeftina Bendava Tişrînê wekî serkeftina berxwedana Kobanê çawa li hember DAIŞ bi ser ket, li vir jî serkeftina me wê çêbibe 100% parastina destkeftiyê me yê Rojava ye û ev milet miletekî fidakar e, ev 15 salê wî ye fidakar e li şar'a ye. Û tiştê me cê xwest vî miletî texsîr nekir, bi malê xwe, bi canê xwe û bi şervanê xwe, bi xwîna xwe û em hazir in û her dem hazir e fidakar e hatina wan vê dê ino wekî hecekê ye. Wen hatina heca xwe dikin, hatina piştgirtiya qeseda xwe dikin, piştgirtiya zarokê xwe dikin û em li vir Em bi israr in û em ê berxwedana xwe bikin û heta roja serkeftinê û em serkeftina xwe bi dest bêxin û em hemû şehîdê xwe jî bîr tînin, şehîdê azadiyê û bi şehîdê Bendava Tişrînê em xwîna wan erdê nahêlin û em ê serkeftina wan misoger bikin. Spas belê. Ji xwe bi bijî berxwedana Qesedê, bijî berxwedana YPJ'ê heta kêliya dawiyê em ê palpişt bin. Ji bo Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Yekîneyên Parastina Jinê YPJ her wekî dibêjin çi bibe bila bibe em ê li hemberî hemû cureyên êrîşên dagirkeriyê serî û çogan netewînin, em ê nobedarê vê bendavê bin û em ê palpişt bin ji bo hêza xwe ku îro di çeperên şer de destanên lehengê dinivîsînin rastî ji coş û heyecanekî gelekî mezin e her çendî ku rewşa hewayî gelekî serma û seqem e êrîş gelekî dijwar in û balafirên şer û balafirên keşfê nayên rawestandin jî lê belê Gel bi coş, bi heybet, bi cesaretekî gelekî xurt, bi rihê şerê gelê şoreşgerî îro gel li ser vê bendavê dibêje, Em ji mirinê mezintir in, em ê serî û çogan ji dagirkeriyê re netewînin û li ser vê bendavê bi çûk û mezin li ser vê bendavê. Li dijî êrîşên dagirkeriya Tirkiyê serî hildidin.